Belê di serî de berî her tiştî ku xebateke çand û hunerî û xebateke pîrozî ku ji bo dengê me, dengê hunermenda, dengê gelê xwe, êş û elema gelê xwe bigihîne cîhanê. Hunergeh 24 ez wê bi dil û can pîroz dikim. Hêvî dikim xebateke pir pîroz pêşerojê de jî gelekî bimeşîne û bi hezara dengê xwe bigihîne bi milyona însan. Hêvî dikim ev sala nû her çiqas saleke derbasbûyî bin êş û elema de em derbas bûn jî lê belê hêviya me herî mezin û xurt e jî. Hêviya serî de hêviya me hunermenda jî bi rastî gelekî xurt e. Wê baweriyê de ne ku sala nû wê bibe sala aramî, aşitî û azadî, wekhevî. Ê bi azadî ji bo hemû kêm ola, kêm netewa û hemû civak, civaka û Rojhilata Navîn jiyan dibe û hemû cîhanê hêvî dikin aştî û azadî û aramî were û ji bo serî berî her tiştî ji bo wê yekê dibêjim yekemîn jî hêvî dikim hêviya me jî ew e ku sala were jî em azadiya serokê xwe bibînin ku gelê me wê êdî bi coşeke gelekî xweş her çiqas zehmet û kul û êş û derd û qetlîam û Gelek qatiya bêre derbas û be dîtibe jî wê êş û elemê xwe piçekî sivik bike ji ber ku azadiya serok bibe azadiya gelê Kurd, azadiya hemû kêm olê ku Rojhilata Navîn jiyan dikin û hemû kêm netewê ku jiyan dikin û aşitî û aramî wê Rojhilata Navîn were ji bo wê yekê hêviya me sala were 2015 li gelê xwe, li gelê cîhanê. Ew ê ku aştîxwaz, azadîxwaz, demokrat li hemûya bi dil û can pîroz dikim, em dibêjin sersala we bi dil û can pîroz be. Hunerge 24.